Spas. Paşî ku Parlemana Kurdistanê biryara Parlemana Iraqê red kir û rapirsiya Herêma Kurdistanê bi daxwazeka cemawerî li qelem da, layenên Erebî li Bexda nerazîbûnya xwe derbirîn û biryara Parlemana Kurdistanê bi nadestûrî wesif kirin. Destûra Iraqî ron û eşkere ye ku her biryarek ji Parlemanê yan jî Herêma Kurdistanê derkeve digel destûra Iraq negunce ye û biryara derketî digel destûra Iraqê de negunce ye. Lewra biryara Parlemana Kurdistanê serpêçeke ron û eşkere ye. Sunne bi heman helwêstên Şîan daxwaz dikin ku ev aloziya ne bi danûsandinê bihêne çareserkirin û her wisa li dîv madda 13 yê destûrê Iraqê radigihînin ku biryara Parlemana Kurdistanê yasayî nîne. Madda 13 ji destûrê Iraqê diyar diket her biryarekê bi taybetî li Kurdistanê bête pesendkirin û bi pêçewanê destûrê Iraqê dabêt ya destûrêt yasayî jî nîne. Kurd radigihîn ku biryara Parlemana Kurdistanê cihê xwe daye û ew ê ji karwana referandûmê bi dawî bikevîtin, dê berpirs bîtin beramberî newên dahatî. Eger xelkekî azadî bi xwe divêtin û bindestî bo hindek gela divêtin, ew gel yê dî neşên tehemila piştî 100 sala jî biryarê bide dibêjîtin ez ê musteedim 100 salê dî jî li bindestî bim. Lewa bi dîtina min gelî biryara xwe ya day, lanê siyasî biryara xwe ya day, yê vî karwanî re negehîtin, dê berpirs bîtin ji beramber cîlê dahatî. Karwana rapirsiye berdewam e wek tê te gotin demê dergeh bihêne girtin, pêngav dê bi dawî hên. Wildûr nerazîbûnya hemî aliyan, Kurd biryara xwe bo rapirsiye li roja 25 ne ragihandiye. Nizar Abdullah Dengê Amerîka, Bexda.